الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan, Xwedê Teala di Quranê Ezîm da dibî, Yewme tubla serair, Rê qiyametê çi te veşa dike Xwedê Teala derxê. Heger ku emelê salih te kiribe û veşatibe kê derkeve, heger ku te gunê dizî kiribin kê derkeve. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, Men istata'a minkum en yekune lehu xebî'e min emelin salih felyef'el. Dibê kî kone Pêxemberê me aleyhî selatu weselam emelekî salih dizî bike û veşêrke bira bike wî emelî. Leno rê qiyametê wê derkeve. Çi emelî dizî bê li cem Xwedê Teala niyazmîş dibe Xwedê Teala tiştekî ji xwe bîr nake gelê misilmanan. Ve wesiya Pêxember aleyhî selatu weselam got me dike. Ti pir e. Îsa kone sedeqe dizî bike veşêre. Ew zikrî Xwedê Teala dizî bike. Ew Quranê em binêrin sehabiyan û le tabiînan însanê salih ji to dikin. Heta vê ku însanek, ew însanê ku kes sê erşê Xwedê Tealan kevne, lê qiyametê royê germ, çi dibêje Xwedê Tealan Pêxember aleyhî selatu weselam hedîsê de, Ve reculun zekerallaha xaliyen fefadat eynah. Însanek bû, zikrê Xwedê Tealan kir, ew dua kir, ew Quran xwend, tenî xwe bû, hêzim çavan ketin. Vaye dizî veşarti cem Xwedê Teala. Xwedê Teala vî ecrî ji xwe bîr nake. Yanî ey emelê salih dizî bike û veşêrke. Fî sedeqa sedeqê de gelê misilmanan heta ku însan sê erşê Xwedê Teala ki dîza Pêxember aleyhî selatu weselam dibê reculun teseddeqe bi sedeqetin hette la te'leme şimaluhu ma enfeqet yemînuh. Heta însanek ku sedeqak da bi destê rastê da destê rastê î çepê hacê tine. Bi î çepê da î rastê hacê tine. Wiqasa veşartê gelê misilmanan. Emelê salih bike û veşê. Vî zemanî me îniha ku ey însaneke sedeqakê bide, ey emeleke rind bike, xêrekê bike di dilêrî risman derdixin. Ser fîsbûkan bela dikin. Ew ser halan bela dikin. Bira tiştekî tey dizî hebe mabênê te û Xwedê Tealan de. Kes nizan be. Welew zikrekî Xwedê Teala, welew sedeqat be, welew di rik'et ningî bin. Ey emel salih gelê misilmanan. Vê qisetê em bibîsin Elî bin Huseyn radiyallahu anhu Zeynul Abidîn pê re digotin. Digot, di gundî wî de feqîran ku êvarê radibûn yekî xapî dixist ku heta derdiket mirêrên hinek ardî li pêş xapî wan e, ew xiradî xwarinê li pêş xapî wan e. Gund giştî kesî nizanbû kî va bela dike bi şev kesî nizanbû. Heta riya mirina wayî. Guriya mirî ku hinekan şîşt gundineyê ser pî wî birîn bîye. Hînga kîs ew poşêtekî çekê pî xwe şûnî bê pî girê de û layî tişek pî girê de bêlî bî hînga tiştan li piştî xwe ke ku mena xêra vî îhanê şev veradkirî va ye. Leno behdî mirina wî ew xêra qut bû. Mabênê xwe û Xwedê Teala tiştek. Welew kilmek bê la îlahe îllallah. Va kilma tenê bê ya Rabbî min va kilma cem te veşat lê qiyametê. Ey tiştek bû. Ey emel salih bû. Heta yekî tabiînan dibêje edrektu eqwamen em gijne hinek millet ku li ser nimî nimî dikirin digiran î cîranê xwe ew ke hevalê xwe li kêlekê pê nahesiya bi hêsrê wayî. Û digot hinek hene digiriyan bi elgî xwe li ser serî bi elgî bi pîrê xwe re ciyekî dane tîza pê nahesin. Li cem pîrê xwe her du ber hevdine digirî zikrî xwe tealan dike tîza pîrê xwe pê nahesê. Û qasa tiştne veşartin gelê misilmanan. Bîna Pêxember aleyhî selatu weselam dê veşêrin. Pêxember aleyhî selatu weselam dê Sallu eyyuhen nas nimê bikin fî buyutikum malê xwe de ille ferzan. Sinnetê xwe li mal bikin, ferzê xwe li camiyê bikin, cimatê bikin. Lane tu dûre çavê milet bî, xêrê xwe hîne pîtir e, siwabê xwe hîne pir e. Dibê heta Ebdullah bin Mubarek radiyallahu anhu Xwedê jê razî bê. Divê nimît kir. Gotinên hinek têne nimî xwe kinik dikir û xwe pal da radiket. Got mile digot va ji xew têr nabe va wergî raketî. Digot bira kes min nebînê mabênê min û Xwedê Teala dibe va di rik'etan. Hinek tabiîne dinê hebûn Quran dixwendin. Got kes ser wan de dihat Quran dixwend. Digot bira va min nebînê ez Quranê Qurana xwe digirt û li kêlekê xwe da danî. Emel salih demê misilman. Veşêre. Li cem Xwedê Teala werê qiyametê derkevê tu bi çiqas kêvî te pê xweş be gelê misilmanan. Ew emelê salih wesiya Pêxember aleyhî selatu weselam e em veşêrin Xwedê Teala ku însanî bi Xwedê de sadiq be kerametê dinivîsî. Divê di dê salih bi hev re dimeşiyan. Divê li berriya kê bûn, erdekî hişkî biring, av bi wan re nematî bûn, çûne heddî hilaketê. Ku em çi bikin çi nekin, yekî bi yekî re got, Gotî sibî min veşîrî, got wallah ez ê veşîrim heta tu dimirî. Tu mirî ez ê bêjim milet re. Got temam e. Got destê xwe da erdê got Bismîllahirrahmanirrahîm. Destê xwe li erdê xist got av derket. Wellahî me jê têr ve xwar û me hinek jî bi xwe re rakir. Got va kerametê wî min min bi çavê xwe dî û min negot heta ku mir ba'dî mirina wî. Çima bînî û Xwedê Tealan de hebû sirrek hebû. Ino emelê salih dikir sevî xatirî Xwedê Tealan. Em jî îbadeteke sir bikin ê dizî bikin bira mabênî me û Xwedê de be kes nizanbe. Ya Rabbî tu ji me qebûl bikî emelê me yê salih li vê dinê û li wê dinê ya Rabbî tu me fedîkar dernexî. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammed wa ala alî sahbî ecmaîn.